Ha. Can keke. Saeta te xweş. Gelek sağ ol biracan. Cemal Ferhat ser serê min ser çavê min Gelek sağ ol kek Kerem spas dikem. Gelek şadim. Cara diyemîne li Kurdnameya Keremot mêvanê stûdyoya. Gelek sağ ol. Ser serê min ser çavê min rahatî. Ji bo bernama te. Ser serê min ser çavê min rahatî. Belê gelê temaşevanên hêja heval û hogirên ezîz dubare hemû heval û hogir ser çav û seran rahatin. Hêvîdar im ku hûn hemû baş in. Piştî hefteyeke din bi bernameyeke din bi hunermendekî din bi hunermendekî dengxweş Dîsa jî em li pêşberî we ne. Hûn li Kurdnameya Keremo ne, hûn li ser ekranê Netew TV ne, neçin ciyekê din binêrin. Hunermendekî gelekî hêja, gelekî dengekî zîz, dengekî ji kanî û rûbarê Kurdistanê diherike îro li stûdyoya Netew TV mêvanê min e. Kekê Cemal Dircan yan berê digote Cemal Dircan, Cemal Ferat. Ser serê min, ser çavê min ratî Kekê Cemal. Kekê Cemal sala 1971 li Elbakê ya Wanê tê dinê lê bi xwe ez bawer im bi eslê xwe ji aliyê Colemêrgê ku tên wekî çanda ku dixweyne wek stranê wekî devoka ku tu bi kar tînî jî ji aliyê Botan tê ji aliyê Colemêrgê tê. Wekî ku. Çanda Elbakê zêdetir ser. Aliyê Botan e. Aliyê Botan, aliyê Cilemêrgê. Kek Cemal tiştek bêjim, meselen wek Wan herêma Serhedê tê xuyakirin. Yan wexta ku dibêjin Wan, dibêjin Serhed. Lê bes nîvê Wanê aliyê Botan e. Belê, yanî Elbak û Şax. Şax, Şax û Elbak. Zêdetir nêzîk Cilemêrgê ne. Bandora wê daha ser zêde ye. Çanda we jî wekî çand jî bêtir nêzî Colemêrgê ye ne wisa? Nêzîk e bêje mesela em bêjin folklorê aliyê aliyê Wanê rast çin. Dimeşin erê govendê wan da ebêt. Yanî em çep dimeşin eynî şibê Colemêrgê. Colemêrgê. Herêma Botan Herêma Botan tev wisa ne em bêjin aliyê Şirnexê aliyê hinek aliyê Badînan aliyê Zaxoyê wê herêmê jî hinek lîstikê wan wisa hene lê taybetî aliyê Şaxê Elbakê em bêjin Colemêrgê Gever û wê herêmê bêtir govendê wan li milê çepê Milê çepê çepê dijî. Sedemekê wî heye. Sedemekê wî heye. Sedemekê wî heye ez dibêjim tu dizanî. Ez dizanim dixwazim tu ji temaşevanên me re jî bêjî. Min li ser govend û dîlanên kurdî ji berê ji qenalekê re bernameyên televîzyonê amade kiribû bi navê Herêm Herêm Govend. Di nava wê derê de ez rastî gelek gelek şêwayên ecêb dihatim. Mesela Delîlo lîstika kurda, lîstika kurda, govenda kurda, dîlana kurda ya netewî ye. Li hemû deverê Kurdistanê Delîlo tê leyistikandin, Delîlo dileyizin. Bes li aliyê me em Delîlo li milê rastê diçin, êwe hûn li aliyê çepê din. Belê. Çima? Çima? Yanî ew ji taybetiyê çima ye? Gelek ewên wî hene. Yanî behsa wî dikin, dibêjin, hinek dibêjin nifre, hinek dibêjin wek xelat e, hinek dibêjin ji bo ku di navbera eşîran de şerek çêbûye, eşîra ku ji aliyê din ê ji wan re wek şert daye, gotiye ez em ê bi we re li hev bikin, em şer û pevçûnê naxwazin lê şertek me heye. Ji niha û pê ve hûn ê dîlanê xwe di govendê xwe de her car di miliyê çepê de. Hûn tu carê li aliyê rastê naçin, gere hûn li milê çepê vegerin. Sozek wisa dane hevdu ji bo ku xwînî û şer û pevçûn çênebin, gotine ser çava û ji wê demê şûn de axa û begê kurda jî di navê de bûne û îdî milet li aliyê çepê de govend û dîlanên girtî. Aliyê çepê. Erê aliyê çepê. Gelek tiştên wisa têne gotin. Kikê Cemal çar heb albumên Cemal Ferat hene. Û berî wî jî kasetekî wî teyîbê wek kaset di salên yan 2020 de di hezarî de bibaxşe 20 sal berê albumekî wî yanî kasetekî wî yê teyîbê tê çêkirin û ev e demekî dirêj e di nava vê xebatê de ye. Gelek albuman jî çêdike wekî aranjerê wekî em bêjin bi navê Cemo Muzîk xebatekî we şirketekî we yê muzîkê jî hûn albuman jî derdixin. Di heman demê de tu bi xwe albumên hunermendan jî amade tu direktoriya berhemên wan dikî, albumên wan dikî û car bi car aranje jî. Axir di nava vî kar û barê de nêzîkî bawerim 27, 28 salê, 30 salê te qediya ne wisa? Belê, belê. Baş e. Piçek jî tu behsa xwe bike heyran hema ez dibêjim min diziye, min çiye ji cîkî behsa te kiriye diziye û ez tînim. Kelîmeke klasîk e dibêjin me piçûkatî dest bi karê kir. Erê, erê. Ya klasîk e. Hem jî rastî yanî hêj piçûkatiya xwe min dest û karî kir hem çûne daweta yanî ewaliya me sahna me ya daweta bî eynî. Hem çûne gunda daweta yanî herema xwe. Pêtir em çûne daweta yanî me Li aliyê Elbakê ne wisa gundê? Aliyê Elbakê, Wanê, Culemêrgê wan dere em çûne daweta. Pişingê yanî em hatine Stenbolê. Baş e. Mamoste me ew kir li Stenbolê tu êdî hêdî hêdî em bêjin di jiyana profesyonel ya muzîkê de li Stenbolê te dest pê kir. Berheman li vê derê derxist, albumê te li vê derê derketin. Lê tu ji wê axê, em bêjin ji wê xweliyê, ji wê axê tu dûr neketî. Yanî stranên wê axê, kanî û rûbar û dar û ber û çemên wê derê li ser tu diherikî. Yanî dengê te dişibe. Temelê me ew der e. Yanî em yoke yanî darek çend çiq bitin dîsa ser koka xwe ye. Kok nebitin. Dengê dengê te wekî geliyên şaxê ye, wekî geliyên rûbarên wê herêmê ye. Dengê te wisa di nava wê avê de ava qerisê wê ava berfê ku ji wan çiyayan diharike dengê te wisa diharike. Ew av ne xaba. Dengê me çênebû yanî. Saet xweş. Me behsa herêma we kir, ez ê tiştek bêjim. Niha bi taybetî li herêma we Ertoşî hene. Belê. Begê Ertoş an Mîrê Ertoş a ku digotin Şekirax. Şekirax. Min jî tam ev stran dilê me eyn rast. Dilê me eyn binê binê. Şekir Axa stranekî gelek gelek xweş e bi gelek varyanta bi gelek şêwayan tê gotin. Ka nêrin Cemalê Ferat ji me re bi kîjan şêwayê dibêje strana Şekir Axa. Hay şenge şenge şekir ağa şenge Hay şenge şenge şeri sur şenge Kuştuna şeri sur Ertuş yan denge Kuştuna şeri sor Kürdistan'ı denge. Geliye şahe geli ki kure Şekir ağa derenge rekabi dure Şekir ağa kuşten birina bi kure Şekir ağa kuşten birina bi kure Hay şenge şenge Şekir ağa şenge Hay şenge şenge Şeri sur şenge. Geliye şahe geli ki sare Hüm baver ne kim o düşmün ne yare Geliye şahe geli ki sare Hüm baver ne kim o düşmün ne yare Ditna şeri sor bu mevcare Şekir ağa kuştun o lümehevare Şekir ağa kuştun o lümehevare Hay şenge şenge Şekir ağa şenge Hay şenge şenge Şeri sur şenge Şekir ağa kuştun o Ertuş yan denge Şekir ağa benim o Kurdistan denge. Saet xweş Cemal Ferat, mala te ava be. Gelek sağ ol bikin çenem spas. Stranekî gelek gelek xweş e. Bi rastî ez gelek ji vê stranê hez dikim û gelek hunermendan di albumên xwe de, di berhemên xwe de xwendiye lê her yek bi awayekê, her yek bi şêwayekê Meryantekî ev berhem xwe xwendiye. belê. Stranekî Rast e. gelek gelek xweş e. Şekir Axa Şêrê Ertoşyan. Wek begê wek mîrê Ertoşiyan axayekî gelekî gelekî di nava xwe de jî ew edalet û wekheviyê û ew ê di nava miletê xwe de gelek gelek behsa wî tê kirin. Mala wî ez bêjim hezar rehmet gora wî. Gelek cangoriyên wisa ne. Baş e. Kekê Cemal, niha xebatek nû yanî projeyekî nû piştî ewqas berhem û xebat û stran û awaz Berhemekî nû nihat amadekariya tiştekê dike xebatekî nû çi di destê te de heye gelo? Xebateke nû yanî stranên gelerî her pêtre ser dixebitin. Beste jî hene yan albûmek nû vê gavê em stûdyoyê dane ser dixebitin. Berhema nû ne? Albûmekî nû vê gavê amadekariya. Albûmek nû. Me dest pê kiriye xwe hez kir pêşeroja de em ê. Em ê bi çar çavan li bendê bin. Albûma pêncemîn an jî tevî kasetê jî albûma şeşemîn tu amadekariya wî dikî. Bêtir xebatê xwe yan wekî aranjeya wan, wekî direktoriya wan, wekî ewa wî kî kî dike gelo? Aranjora wê em aranjê tu hevalên me yê aranjor hene. Hûn li gel hevdu ê ku bi hev re dixebitin hene yanî. Belê. Em hemîşke yanî aranjorekî tinî çênakin. Yanî aranjorî tiştek cuda ye. Yanî her kes ruha xwe te tê de. Yanî em bêjin mesela stranê em ser yanî dixebitin gor aranjora cuda ne. Yanî aranjorek yanî muzika Mesela em çawa bêjin ya Alewiya deyîş. Tembûra wan Tembûra wan cuda ye yanî. Wesa çend hevalên me hene em gel dixebitin. Li gorî stranê tu aranjeyê jî diguherî. Lê direktoriya xwe, karê xwe bêtir e û xebatê xwe jî tu bi xwe bixwe. Ez xwe xwe. Saeta te xweş be. Her serkeftî bî. Em ê li benda gelek şeş albûman bin. Gelek gelekên din jî hêvî dikim. Hunermendê wekî te, hosteyê wekî te pêdiviya Kurdan bi wan heye. Ji ber ku divê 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 biafirînin. Yanî hunermendê Kurd divê biafirînin. Ji ber ku ew kesên ku vê mîrasê, vê çandê, vê kulturê ji me re hiştine divê em jî ji ê pişt xwe re, ê ku li dû me re tên bihêlin. Bêlin, belê. Erka me ye, greva me ev e, karê me ev e. Eynen o ye. Baş e. Têgî Cemal ser serê min, ser çavê min rahatî. Gelek spas dikim kek Kerem. Ez gelek şad im. Te Netew TVyê gelek spas dikim û em kirine mêvan. Gelek sax bûn temaşevanê têjan. Ser çavê min hatî, ez gelek şad im. Em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe lê di dawiyê de jî tu ji me re stranekî dijî bibêje û em ê xatir bixwazin. Straneke gelerî carek dibêjim. Ez çiqas şad dibim. Gelek sax. Ser serê min were. mala te ava. Gelek sax bike Kerem. Dengê te binê mala te xana Xwedê be. Spas dikem. Mixabin em hatin dawiya bernameya xwe Kekê Cemal. Te şeref da Kurdnameya Kerem û Ez gelek spas dikem Kekê Kerem ji bo te ji bo Netev TV rêya te vekiribit. Em gelek spas dikin ji bo te. Ser serê min hatî. Ez gelek şad im. Tu her car were. Qet nesekine. Her her were. Ser serê min hatî. Herî dawî tiştekî ku tu bixwazî ji temaşevanên me re bibêjî em Ez bi silav û birêzê xwe temaşevanê me re dikişînim. Gelek sax bin. Ser serê min hatî. Ser çavê min hatî. Belê, gelî temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst, mixabin em careke din jî hatin dawiya bernameya xwe. Kurdnameya Kerem a vê hefteyê jî li vê derê qediya. Lê dev ji bernameya Kurdnameyê bernedin, dev ji Netew TV bernedin, neçin ciyekê din. Her li ser vê ekranê bimînin. Ji ber ku ev ekran dê bibe depo û ew cihê çand, huner û kelepûra kurdî. Me bi tenê nehêlin tu caran. Wekî hemû bernameyê xwe de dibêjim, bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsîn, bi kurdî bisitrin lê ya herî girîng bi kurdî bikenin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.